Em ê niha jî li ser hinekî em ê bêhtir fireh bikin, em ê bêhtir bi wurdî nas bikin ka çi tê de heye. Birya Lewend Hesên rojnamevan ji Elmanyayê wê birya Skypê bi me re bê. Dem baş kak Lewend. Destpêkê de tu ji mer bidê xuyakirin. Tu hinekî ji mer li ser vê rojnama kurdî ku yekem car li Elmanyayê hatî çapkirin, tu ji mer bidê xuyakirin. Bi rastî bi çapkirina hejmara yekem li bajarê Elmanya dengek gelek baş û razîbûnek gelek baş hat standin ji aliyê cemawerê Partî Demokratî Kurdistan. Ji ber heta vê kêlîkê têkilî di navbera me û cemawerê me de di riya malperê enternêtê bûn, di riya malperê Facebookê bû. Wek kaxez, wek rojnama bi rastî di vê riyê de dihat xwendin. Me dît pêwîstî gelek giring e ku em karibin evê rojnameha ya ku dengê dengê partiya me ye ku em bigihîn cemawerê xwe. Tê de bûyerê ku tên kirin li hundirê welat û li derveyê welat em karibin di riya çapemeniyê re bigihîn wanakê. Me têkilî kir bi rastî bi hinek çapemeniyên di hundirê Elmanya de bi rastî piştî me hevdu dît û em gihane biryarekê. Me li hev kir ku em vê rojnameyê bi awakî bi rastî teknîkî gelek bilind wek rojnameyên li vir li Elmanya bête çapkirin. Tê de bi renge bi ew rojname bi hemî reng rengereng bê çapkirin û bê dabeşkirin li gorî li gorî hatî çapkirin li hundirê Kurdistanê. Bi vî hawî me bi xwe wek Komîta Ragihandinê ya Partî Demokratî Kurdistan Rêkxistina Elmanya me dît em wek kotê çapkirin em wek wê derbixin bi rastî. Lê bi tenê bi awakî nûtir û pêşketîtir Kak Lewend piştgirî ji wer hate kirin derbarê vê yekê. Yanî rojnameyên li hemberê Elmanya. Gelek bûyerên hebûn bi rastî me didîtin di riya televîzyonê yan di riya malperê înternetê. Li vir bi rastî li Ewropa bêhtir rojname bêhtir tê xwendin ji hemî awayên ragihandinê din. Ji ber Rewşek awerta yanî ez karim bibêjim di hundirê Elmanya de yanî wek xwendevan wek kesên Kak Lewend heger dengê min tê de çi piştgirî ji wer hate kirin? Heger dengê min çê Kak Lewend çi piştgirî yanî ti kesî piştgiriya we kiriye ji bo çapkirina vê rojnameyê wek yekem rojnama li Elmanyayê tê çapkirin? Pirs negiha min wella. Belê kesî belê kesî piştgiriya we kiriya. Yanî em bêjin bi taybet ji aliyê aborî. Me rojnama xwe bi xwe bi xwe yanî me çap kiriya. Bi rastî ew li gorî yanî tiştê dest me de tiştê dest rêkxistinê de aboneyên hevalên partî li vê derê me biriya yanî Maliya xwe me çap kiriye ne te alîkarî me ne wergirtiye ji kesî bi rastî. Belê. Kesê kar tê de dikin kak Lewend. Yanî hijmara wa çiqas e ew kes ji ku ne? Heger tu ji me re bidê xuyakirin. Belê. Em wek komîta ragihandinê em tev endamê PDKS'ê ne. Kesî dî li wek alîkar yan wek beşdarî bi me re nekiriye bi tenê dimîne xwediyê çapemeniyê. Yê xwediyê çap xwediyê çapxanê tenê yanî ew tiştê ku em didinê de tiştê pêşneyarê xwe didin wê çawa çap bike wê bi çawa wî çap bike ev jî kê diriya me re ye yanî bi tenê ew meselê teknîkê meselê yanî alavên çapkirinê bi tenê cem wî ne wekî dî hemû tişt Em wek komîta ragihandî me me gihandiyê de yanî û me karîbû bi rastî bi awakî yanî gelek baş û bi cûreyekî gelkî bi rastî bilind û xweş me me derxist. Ev jî bi rastî heval bi xwe jî kê bi rastî gava dîtin ji birî cemawer yanî Bi rastî cihê razîbûna teva bû yanî gotin ku gelek baş e û Wel çi devera we belav kiriya kak Lewend? Ev hijmara yekê. Belê hijmara yekê ji vê rojnameyê wel ku derê belav kiriya. Yanî çina çina ew deverê li Elmanya ku niha we lê belav kirina. Hijmara wan nêzikî çiqasî heye? Di destpêkê de niha bi rastî me 100 hijmarî tenê me çap kiriye di hundirê Almanya wê heval her hijmarek meselen bigihê çend hevala di hundirê komîtê de bixwînin wê bidine cemawer tiştê gehevê. Lê di pêşerojê de bi rastî me wek proje li pêşiya me heye em hijmarê mezin bikin li gorî em karibin deriyê abûneyê tê de vekin. Êdî wê bi rastî ew jî kê bê alîkarî ke mewdanî bo me yanî em karibin pê êdî karekî bilindtir bikin belkî em karibin baştir yanî em pêş bixin em karibin di pêşerojê de wek rojnameyeke yanî taybet bi rêkxistina Ewropa yanî ya Elmanya em derbixin di pêşerojê de. Belê gelek spas ji bo Lewend Hisên rojnamevan ji Elmanyayê tu bi me re bûyî zor spas.